Siba we bi xêr, guhdarên hêja, guhdarên Hêvî FM. Em bi we re ne di bernameya spêdeya Hêvî FM de, ez Hojîn Hadî û hevkara min Zoya Ebdurehman, em ê ji we re pêşkêş bikin. Siba te bi xêr Zoya. Siba te bi xêr Hojîn, siba we bi xêr, guhdarê Hêvî FM. Tu çawa yî Zoya? Sax be Hojîn, tu çawa yî? Baş im Zoya, wela tu ne baş xuya yî, wego madê te zer e, tu xêr e, çi heye? Wela tiştin neyê Hojîn, lê wek em zanin û guhdarê Hêvî FM jî zanin ku dem dema rojiyê ye û ez ji Amûdê têm, bi rastî rê ser min pir dirêj e, ez diwestim ji bo vê yekê madê min piçekî zer bûyî belkî wek hûn dibînin. Bi rastî ev êşa hanê êşa min e û a tevahiya guhdarê me ye. Dem dema rojiyê ye, dinya germ e. Bi rastî rojî heyveke pîroz e, heyveke mubarek e. Di vê heyvê de cudabûnek heye, gelek tiqûsên xweş hene li cem me. Ji bo em bêtir li ser vê yekê bisekinin, bi me re ye li stîdyo mamoste Mesûd Tewfîq ji Desteya Temwînê di Komîteya Çavdêriya Çakbûn û Buhane yan jî Lijnet Muraqebet Cuda û Teseyîra, her wiha bi me re ye Diya Ebdilxenî, welatiyek ji bajarê Qamişlo. Hûn bi xêr hatine. Spas, sax bin. Belê hûn bi xêr hatine. Spas dikim ji te re û ji guhdarê me re û heyvik heyvik mebrûk e û înşallah em giştê dilxêr û xweşî înşallah derbas kin û ev herb me herb li ser me herê û înşallah şabê me bi xêr û bereket be ev eyd du eyd bin înşallah. Belê Diya Ebdilxenî em cem te dest pê bikin tu qûsê rojiyê li cem we çilo û çilo derbas dikin? Germ e dinya û rojî rojî ku xweş e û berê me dibihiran gelkî xweş vê niqlê piçik germayî jî heye û piçik bihayî heye û em çi dikirin bihaye heta goşt kîloya goşt kirine 2000 wereqa. Bacanê sor ê reş însan feqîr hene belkî em ji min tê xelk feqîr in ji wan nayê yanî vî tiştî bikin. Em dixwazin yanî çikê bikin ser binê belkî muxtesa pê em dixwazin pê rabin. Belê tu qûsê rojiyê we ku zanin seherat heye ku xelkê ji xew ra dike, mêja terawîha heye, xelk hevdû diezimîn hîn ev tişt heye li Rojavayê Kurdistanê ya na? Wela heye bes ew zirûf ne musaed in. Wela dîsa xelk dirin terawîha û dîsa em xwarinê ji hevdû re dibin û dîsa keyfa me tê û em û cîranê xwe bi hev re xweş in û bajarê me merûf e ji berê de bi xeyratê xwe û bi qenciya xwe û şebê xwe û her tiştê xwe. Belê mamoste Mesûd weko tu ji desteya temwînê ye em dixwazin pirsekê ji te bikin pirsek herî balkêş e û wek ku Diya Ebdilxenî jî got buhayiyek gelkî bêhawe em dibînin ser pêdiviyan. Sedema vê buhayê çi ye tu weke di komîteya çavdêriya çakbûnê û buhane? Bi rastî gelek sedemên vê buhabûnê hene. Yek ji wan ev Tiştê ku em ne di nav destê me wek dibêjî sona întac mehellî be, gelek tiştê me ne ji cem me ne, ji derve tê ji me re wek ku tevayî zanin. Rê tadaya wê heye, zehmetiya wê heye, yanî gelek tişt hene bihabûna wê sedema wê na ev e. Yanî anîna mê bêjin mînakê şînayî berî demekê rê çeteya girtibû. Gelek tiştê me Taqek û du taq bêhtir hatin ser. Sedema wêna mesela rê ye, ji derve tê, ji daxil tê, ji Şamê ye, ji Laziqiyê ye, ji Tertûs e. Ev sedema vê tiştî bihabûn çêdikir ji ber çekdar devê rê de nedihiştin siyara werin, hîsar hebû. Gelek ji xwediyên van sopermarketa ê mehelatê ê pêdiviyên taybet ji jiyanê re em dibînin ku tehekumê bi es'ara dikin. Tevlî ku cem wan mexzûnek kafî heye di mustewdeata de. Wek bêj bi nerxên berê kirîne lê ana tên difiroşin bi ser kêfa xwe. Yanî tu diri vê dikanê kîloya bacana meselen bi qasî ye mehela din wilo ye. Yan jî meselen rûn tu diri vê mehelê bi qesî ye. Mehella Dinûlo ye. Wek hûn wek lijna temwînê gelo hûn çawa hûn karin van kesa cem nehêlin tehekumê di es'ara bikin û welatiyan yanî bibin û bînin? Çawa karin? Rast e ev tişteya heye û em li ser disekinin. Wek dibê te gotî ino mexzûn jî bîkûn cem we heye bi nerxin kevin û bihabûnik zêde didin. Evna ji xwe re çawa dikin girêdayî dolar dikin. Yanî dolar diradibe biha dikin û dadikevê ser bihabûna xwe dimînin. Ev kesana taban em li ser disekinin û kesê ku em wî digirin bi vî rengî îhtîkarê dikî, em ceza dikin, cezê wan jî em giran dikin li ser wan bi rastî û muhaseba wa dibî. Cudayî wilo tiştin hene bi rastî tê girêdayî dolar yanî yê nû ku tê kirîn ji ber gava ku ji derve tîne bi rastî min bêjin carna ji başûr ji me re tê danûstendina wan bi dolar e an heta ji vê derekê ji Dimnê Sûrî ji Tertûs ji Laziqiyê ji elmuhim Dimnê Sûrî de kirîna bazirgan bi ji wê mewadî re bi dolar e. Ew hesêb dike meselen gava dolar li vir si'rek bi Nefsa si'rê ji wir dikire ê ew ferq dike pê re yanî ew kirya rê yê ta vê jî ser dihesibîne bihabûnik di vir de jî çêdibe. Bes tişta ku nerxin kevn kirîbe û em derbas bin em wî dibînin val cem heye em dawa fatorê lê dikin bi dîroka ku kiriyê gava ku em dibînin Îhtîkar kê dike yan te'darî kê dike li milet di vî rengî em ser disekinin û em wan ceza dikin. Belê Ca Ebdilxenî, em zanin ku saetê rojiyê dirêj in, 16 17 saet teqrîben. Piştî va saetê dirêj ku hûn bê xwarin, bê av dimînin û ser gelo hûn ser çi diftirin? Kîloya xurma bi sed wereqî bû, anîne 1000 wereqî. Marûk yek bi 50 wereqî bû, anîne 200 wereqî. Yanî gelek tişt kêm in. Yanî ne wek berê ne. Belkî jî yanî ji min tê ji xeyrî min nayê gelek feqîr hene. Gerek ev jî yanî pişkî misaedê bi şe'b re bikin, misaedê bine bi kî wilo dikê. Yanî gelek tişt distê bine bê distê kê de em nizanin. Gerek ew jî alîkariyê bi şe'bê xwe re bikin. Nîvê xelkê ku baz din ji wilo ye. Nîvê ku em mane jî yanî karê tune ku em hep pê herin. Gahê kehrebê qut dikin, gahê avê qut dikin, av xelk dikirin bermî Bi hezaran qîrocê ji me nayê ku em bikirin avê. Yanî hûn cûreyek xwarinê datînin ya hûn gelek cûre. Berê ji xulê deh şikila me danî. Niha yalla du şikila em tînin. Ji me nayê. Sitla mas bi 300 wereqî dikirin. Yanî gelek tişt eba en serekî. Hinek hene nikarin sewta xwe jî bikînin kesî. Dîsa ê me va em sewta xwe dikihînin û em dikîn dirya we de înşallah. Hêvî yanî gelkî qenc e û gelkî spasiya wê em dikin. Dengê me dikihîne alemê. Mamoste Mesûd te ana xalek gelkî girûng got ew e ku hûn van kesa digirin û hûn wan ceza dikin. Hûn bi çi awayî wan ceza dikin û gelo çawa hûn didominînin ku ev kesê han carek dê ve negere û tehekumê di nirxeyan bike li gorî kêfa xwe? Kefalet çi ye? Deman çi ye? Deman ew kes demana xwe dide. Gava ku ser xwe sekinî Taban em ji bi hêvî ne ji her kesî ku ser xwe bisekine yekî ku bi vî rengî kar dike. Bes cara yekemîn ku hatî cezakirin, cara duyemîn cezê wî mezintir e. Cara sêyemîn hetanî cezê wî digihê hepsê û girtina mehelê wî ne. Belê mamoste Mesûd, gelo çavdêrî li ser buhaya ya temenê pêdiviyên esasî ya sila esasî, goşt, birinc, meselen mast, Çavdêrî ser wa heye ya na? Bi giştî ser hemî heye. Çavdêrî ser hemî heye. Mesela goşt, birinc yanî gelek tişt beriya ana me gotî û tiştin jê gava ku ne întac mehellî ji vê derkê bê. Yanî zehmetî em têr dikişînin, bihabûnê jî em pê dikişînin. Welatî jê aciz dibin ji bihabûna wê na rast e ev tişkî waqiî ye. Yanî mesela goşt, birinc, şekir yanî Ne ji cem me ye, ji daxil tê, ji derve tê, ji bajarên dûr tê. Kirê, zêdebûna kirê dikevî ser de, tedayê rê hene, çete hene. Yanî heta bazirgan dikarî tişt nabêjî, bi rê di pêr çênebûyî jî ji bo wî bihabûn kê bike. Em di riya xwe re di vê derkê re riyên me jî hene, em jî dişopînin. Em dinerin ka ev gelo ev tişt rast e an na. Gava em bibînin ku ev însanekî, ev mirovaya gi xwarî ji me re dibêje, nerastî dibêje, em dawa tiştna lê dikin, em riyên me yê cuda hene em dişopînin. Gava ku me dî ku nerastiyekê dike, bi rastî em ser disekinin bi şeklekî cidî. Diya Ebdilxenî me werin cem te. Em zanin demsala havînî ye. Gelo ev germbûna hanê Tu bandora xwe dilîze ser ev saetên rojiyê dirêj dike wan yan jî hûn pê nahisin, hûn tişt nadikin mueyen ku hûn nehisin bi va saetê dirêj? Çilon nahisin, ro dirêj in. Dayê wexta kehrebe tune be, kehrebe qut dibe û ev çik jî carê xera dibin ev lembêrat. Em aciz dibin ku wilo dibe û rojiya me gelkî dirêj dibe û havîn e û av tune ye, ker rojî xwe bişo. Zehmetî gelkê min dikişînin. Mamoste Mesûd, te ana xalek got ew e ku nerxên pêdiviyan girêdayî ne dolar. Dolar bilind dibe ew jî pêr bilind dibin. Lê dema ku dolar dadikeve sihr wek xwe dimîne. Yanî bi wî dolarî danakeve. Gelo sedem çi ye? Ta bilind dibe pêr bilind dibe. Lê çima danakeve dema ku dolar dadikeve? Hûn wek lijna muraqebê hûn ti icraata ti vî tiştî nasîn di heqê ku bazirganê ku wilo dikin? Ekîd em ser vê jî disekinin. Me gotiye ino gava ku dolar biha dibî ew jî pêr biha dikin. Dadikevî danaxin. Dibêjin ino me nû kiriye, bihabûnê di me kiriye. Nabêjin ino dema ku erzan bû dolar me kiriye. Divê de em dawa fatorê wan dikin, em digihên rastî ke ino ev kesaya kîja wextê kiriye. Gava em binerin di wextekî ku kiriye wextekî dolar tê de erzan bî û anhaka di bihabûnkê dîdî em wî ceza dikin. Qedexeyê bi vî rengî. Çênabî ku dolar gava ku biha bî, biha bifiroşî û erzan bibî bimînî ser erzanbûna xwe. Ji ber beriya wêna me inzar û tişt danî yanî gelek bazirganê ê ku cumlê didin û ê dî jî û ilmê teva tê heye ino li gorî bi vî rengî nayê meşandin. Divê çawa bî? Gava ku dolar ew dibêjin, dibêjin em jî bi dolar re ne. Gava em dibêjin çima tu teamulê dikî bi riya dolar re? Dibêjin dolar biha bî em biha dikin, erzan dibe em erzan dikin. Ji ber wê yekê em jî dîsa ser vê disekinin. Erzan bê em vê erzan dikin, divê ku erzan bike li gorî ku ew dibêjî. Û gava ku bi vî rengî ne ser nesekinin ser xwe em bi rastî em wan ceza dikin ke temwîn. Belê mamoste Mesûd we tu biryar derxistine ji bo vî tiştî, ji bo bihabûya esara? Biryarê ku em derxin di va tişta ku em dikaribin pê li vê derkê em seytarê yanî di bin hekimiyeta desteya temwînê de be ku em karibin biryarê pê derxin. Ji ber bi rastî ev mesela bihabûn û hildan a dolar piçikî tedaya wê heye. Yanî bi vî rengî divê her ji carna jê bisedifê ji 10 roja ji 15 roja biryarek derxin. Pey wê re biryarek tedîl ji wê biryarê re derxin. Bilindbûn û daketinek de. Bes gelek tişt hene me biryar pê derxistine û tiştin jê gelek hene em dîrasa wêna dikin ji bo biryarê em jêr derxin. Hene cudayî wêna tiştin dî hene dawa zêdebûnê li me kirine. Em dîrase dikin kesin jê bi rastî neheq ji wan re naderkeve ew bihabûna ku ew doz dikin û hinek jê hene jî piçkek bihabûn jêr divê em wê jî dîrase dikin em ser vê jî disekinin. Baş mamoste. Belê Ca Ebdulxenî çi xwarina esasî ya ku ser sifra we heye her tim di rojiyê de her wextê fitor? Xwarina esasî ji berê de nîsk e, xurme ne û merûk in û xwarina ku tebxa ku em çê dikin ya ew tirşik bê ya ew birinc bê ya ew kib bê bê tiştê wilo ne. Û niha eyd e jî zarok dawa cila dikin û dawa tişta dikin do çûn sûkê nikarîbûn kemze û pantalokî bikirin her kî tişt esar biha kirine. Hema her tiştî heye bê dolar û dolar hema va dikanê zêra dikanê zêra wexta dolar çîk dibe danakevî û bilind dibe ev jî distê geleka tê de heye yanî ew jî mustefîd in jî. Divê ev tişt qanûnek jê bê danîn wila me bazin dever tun em bazin. Ev tişt em gelkî qeherî ne û gelkî yanî nema em karinin bi mala xwe de rûnên ji qehra bes ne rojî û ser çika rojiyê û germê û tişta jî germbûn zikê me de jî û di eqlê me de jî nema em tehmûl. Belê Ca Ebdulxenî em zanin piştî saetê rojiyê dirêj gelek sewail û av ji laşê me re dirin û vî tiştî dawidînin bi dew temirhindî. Em yanî gerek her tişt ser sifrê hebî. Ji sewaila, ji temirhindî, ji qemerdîn, ji navî çi ji şera kola. Şûşeya kola 25 wereqa me dikirî niha bi 300 wereqî ye. Temirhindî wexta me pakêt dikirî biçûçikê ku bi 40 wereqî bû niha kirine 350 wereqan. Gelek tişt em dixwazin ser sifrê bin ji yekî nema tê. Roja me 5000 6000 der yanî nema me re berê me xelk danîn me digot bereqa yanî rojiya bên rûnê ser sifrê yanî xêr e. Nehde heme tanî me danî ser sifrê. Ew me ezûmet çê dikir ji keçê xwe re ji kurê xwe re ji ehlê xwe re me tanî ser çîvê. Çi qayanî çi kivana em diseherîn heta berê sibê heta sihora. Ev tişt jî yanî kêm bûye ne wek berê ye. Belê hojîn em gelkî behsa xwarinê dikin bi rastî welatî jî bi rojîn e belkî em guneha jî dikin beral me biborînin. Em ê herin cem mamoste Tewfîq Mesûd Tewfîq. Mamoste Diya Ebdulxenî behsa dew kir mast. Em dibînin ku devera me gelek pez lê hene bi taybet gundê me. Pirsa ku herî balkêş ew e ku çima cem me nerx wilo buhanê tevlî ku ev mexzûnê ha el û kemiya ha el cem me heye. Sedem çi ye? Sedema vî tiştî beryana jî me got belkî ev te gotî ino kemiya ha li cem me heye belkî ne bi wê dereca zêde em dibêjin ino besî bajêr bike ji ber me bêjin wek mesela anha tu bêje şîr ne her dem heye yanî wextek heye bi pirayî ye. Bi pirayî derdikeve şîr heywan heye li cem lê şîr mecbûr e yanî tu karî bikî penêr, bikî mast bi gelek rengî tê bi gelek awaya tê dikarin çê bikin. Hebûnek heye erzanbûnek çê dibe. Gava ku kêm dibe ew şîr nema wek berê zêdebûn heye yanî Îcbarî ew jî ew kesaya jî tîne kêmanîk heye tehdayîkê ew jî dikişîne bi rastî bes em ê bêjin anha şînayî derketiye anha ka filahê me hinek jê tehde li wan tên dixesirin jî ji ber erzanbûnek çêbûye ew jî gava ku kêm dibe piçikî ew jî yanî biha tê firotin gava ku zêde be Erd û teleb dikarî bêjî ew jî dikeve vî warî de erzanbûn çêdibe û bihabûn çêdibe. Ji ber me gotî wek tişkî tu bêjî ew jî mûsimê ye, mûsimekî di pir heye erzanbûn çêdibe, gava ku kêm dibe û dawa wî tiştî heye piçikî bihabûn çêdibe. Mamoste Mesûd, em dibînin ku satla mast dikê 300 wereqî, 250 wereqî di wê navê de ye. Tevlî ku ew mastê hanê jî ne hew yanî ne mast e, hinek av dixin nav de, mixabin xişê dikin. We ti biryar di vî awayî distandine di heqê bazirgana de? Kê biryar bi giştî me nestendiye bes gava ku em dibînin no mast an xeyrî wê çi hebî, gava ku em dibînin wek te gotî av dixin nav de an belkî hinek jê mewadna dixin nav de yanî xişê dikin, Bi rastî em vêna xêzka sor e em di cî de ceza dikin û em wan disekinînin. Belê ji Ebdilxenî wextê tat cema radyo wego çavê te li xew bû. Gelo rojî û rabûna seora bandora wê ya tesîra wê li ser xewê heye? Walla tesîra li ser xewê jî heye û em ala tul wek ji te dibêjim em difikirin ku sibê cemê çilo meîşeta xwe bikin û her tişt biha ye. Û em tê de difikirin û em di avê de difikirin û heta sibê me lazan de jî hîn ez avê dadigirim. Ê ez pîrekan otim û ez dêşim û însan yanî te'ban e. Em te'ab in ji her new'î. Em te'ab in bê sibê çi çêbê, em te'ab in tişt bihane, em te'ab in em nizanin yanî em ê çika xwe çilo bikin. Em difikirin. Belê û Edat berê hebûn ku her dibû ber fitora mesen cîrana mesen sênîk ji xwarina xwe dibir ji cîranê dir. Ev adetîn heye ya li taxna heye li taxna din Wella em berê li Bişêriyê bûn. Ku dibû rojî wek wek dibû dawete ji me re yanî wek tişkî mehek bi xêr bû gelkî xweş bû. Çi me çêkiribana deh mal ji hev re dibirin û tanîn. Ya me nê hinek eziman bihatibana cem me me li cem hevdû dixwar. Ê niha ev tişt tune wella. Niha kêm e ji ber ku bihayî ye kêm e. Yanî tu bibînî zarokek te bê cem te ya ehlek te bê cem te yek çav tengayê dike yanî ji ber ku tune. Yanî ew eşq û ew kêf û ew çîk nemaye wella. Yanî kêm bûye ne wek berê ye. Em ê herin dîsa cem mamoste Mesûd. Mamoste Mesûd te ji min got we gelek kes girtine yan jî we wan dîtiye we wan ceza kiriye. Tu kare ji min mînakeke werîne ser kesekî ku we ceza kiriye Bê we çi biryar di heqî wî distandine? Taban yê ku me ceza kirine ketemwîn pir in. Gelek mînak hene û pir hene yanî bes em bêjin kesekî bi nav em nikarin bikin hene kes in jê cezê wan hindik in hinek jê cezê wan giran in her yek û li gorî muxalefa ku kiriye. Taban yê ku xişê dike û bi nanê milet dileyîze û Di mexzûn cem xwe dihêlê û dihêlê ji bo yî bihabûnekê bike, ew îhtîkarekê bikî, ev wî kon ceza wî giran e, wek heta ew tişta ku xezinandî ji bo yî bihabûnê wek wêna tê musaderekirin û tê cezakirin û tê hewlandin mehkemê re jî yanî heta ceza wê hebs jî heye û gelek kes bi vî rengî ceza bûne û ceza me gelek kirine û pir pê êşiyane ji ber Bi rastî heqê wan ku pir biêşê gi ser xwe bisekine. Ji ber nanê milet îro tişkî gelekî zor e ku meîşet zehmet çêbûye û ev kesana gava ku wilo dikin yanî. Cudabûna wî û çeteyên dî ji hev tune. Em dibêjin ew jî di hesibê çetak ji van çeteya yê ku bi nanê milet dileyîzê xwazî bihabûnekê çêbike û îstihkamê û îhtîkarê bike. Belê mamoste hêviya me ew e ku hûn ser van nuqteyê han ser ev kesê hanê hûn bisekinin hûn wan ceza bikin ji ber ku ev êşa milet tevahî. Em ê herin cem xaltîka Xwediyê Ebdilxenî. Dema rojiyê di havînî de saetê wê bi rastî pir dirêj in. Gelo tu çilo dema xwe derbas dike? Tu bi razanê derbas dike yan jî tu li van muselselata dine rokem dizanin pir muselselat di rojiyê de tên erdkirin. Tu çawa dema xwe derbas dike diya Ebdilxenî? Carna di exbara de ku kehrebe hebî li exbara difericim ez li welatê xwe nerim bê çi heye çi tune çi çê dibê û ez dirêj dikim jî ji ber ku yanî tişt jî kêm in tişt in wela dilê yekî dibijîye fêkî yek nema karîye fêkî jî bikirî. Kîloya moza bi çarsedî bi pênsedî kîloya encasa bi çarsedî kîloya sêva bi çarsedî yanî gelek tişt em tê de difikirin û em diqeherin û ka tiştek ji destê me derna hêviya me di hêvî de ye. Înşallah em ê gelek tişt di hêvî de hêviya me çêbibe înşallah. Belê mamoste, tu dibê no em wan muhasebe dikin ya em çilo hûn zanin ku ev vî bazirganî meselen xiş kiriye ya tişkî qedexe kiriye hûn endamê we hene li sûkê digerin ya çilo hûn nas dikin ku tişkî qedexe kiriye? Endamê me hene, şebê me li hemû bajara hene, Dewriyatê we mukesef derdikevin, digerin li sûka, li taxa, li hemû derê. Yanî tu karî bêje 24 saet heta nîv şev derdikevin ser firna, ser her cî dişopînin. Di vir de tişkî dî heye em yanî arîkarîkê heta dixwazin ji welatiyên xwe. Bi rastî jî kêmanî carna dikevî ji terefê welatiyê me de. Yanî welatiyê me dibînin li ber çavê wan tiştek heye buha ye, buhabûnek tê de heye an kesek heye buhabûn kê dike, îstihkam kê dike. Dibêjî ma min çi jê ye bela nê xeyrî min here derbas bî û here gilhê wî bike ê min ez nakim. Bi rastî evna gazineke jê em dixwazin ku ewna bê gilhê xwe bike yanî distayê me hene cihê ku li ser bisekine pir hene. Yanî gava ku min dît tiştek bihabûnek heye tiştek heye yek te'darîkê dike taxê de li sûkê li derkê dizanî bihabûnek heye û ser disekine bi rastî em şaş dibînin jê. Bilakis ez dibêjim belkî welatparêziyê jê gava ku her giliyê wî kesê ku te'dariyê dike bi çi be? Cil bin, şînayî be, yanî çi be? Gava ku bê gilhê wî bike li enî kesin hene ser vî tiştî disekine, dengê xwe bigihînin ew cihê ku li ser disekine gi karibê bê ser bisekine li enî çi qasî dewriyatê me mukesef bin û bigerin bajar jî mezin in. Gava te di rê te giha cem lê te şaştiya wî te nedît. Piştî te cem derbas bû belkî vegere şaştiya xwe. Tu pey re bî ku hûn welatî ka gava dî şaştiyê dike bê gilhê wî kesî bike bi rastî em ê gelek jê memnûn bin û em ê bêhtir karibin alîkar bin bi hev dor em ê bêhtir karibin ser van kesa bisekinin. Belê em pêvî ne ku welatî jî alîkariyê bikin. Belê em spasiya we dikin Mamoste Mesûd Ca Ebdilxenî em pêvî ne ku rojiya welatê me, rojiya Rojavayê Kurdistanê veger wek berê. Belê di gotina we nî dawî? Bi rastî gotina min î dawî ye ez wek beriya aniha me got em ê dîsa dubare bikin em bi hêvî ne di riya Hêvî FM re em dengê xwe bigihînin welatiyên xwe çi kesê gava ku dibîne kesin hene îhtîkarê û te'dayê û lîstikê bi nanê milet dike û bi hebûnekê çê dike em dibêjin li vê derkê wek temwînê em dibêjin yê ku bi gepa nanê milet dilîze li cem me xêzka sor e Em ê wî ceza bikin û cezeyê wî wê giran be û em hêvîne ji welatiyê xwe yê ku vî tiştî bibîne gilhê wî bigihîne cem me. Spas ji bo we. Wela em jî em spasiya we dikin û em dixwazin ji vê FM em gelkî em spasiya wê dikin ku dengê me bigihîne ê ê ku yanî distî wî de ye ev tişt û xelk feqîr in û xelk nema yanî ji wa tê cilkê li xwe kin xelk yanî şe'b gelkî mezlûm e. Ev şe'b dehiya dehiya yanî va va miletê ku bine bê çi dikin. Em dixwazin heta ji we bê hindengê me bikînin sulutata bê kî navê ku wilo dikin lazim ji me re çi kê bibînin û spasiya we dikim ê Hêvî FM. İnşallah em ê karibin wek Hêvî FM dengê we bigihînin cihê biryarê û careke din em heyva Remezanê li we û li guhdarê xwe pîroz dikin. Belê em spasiya we dikin. Belê guhdarê hêja em vî awayî gihan dawiya xeleka xwe ya îro ji bernameya spêdeya Hêvî FM. Ez Hojîn Hadî bi we re bûm, hevkara min Zoya Ebdurehman û li ser kontrolê mamoste Mesûd. Belê ta xelekeke din bimîn di xêr û xweşiyê de.